Hûn ji perçeyên hesinan çi dikin? Hesinê kevin yan davêjin yan jî bi kîloyan bi erzanî difiroşin. Lê Neşet li Kobanê tiştekî din tîne serê wan hesinên kevin. Ew bi xwe hesinkar e, ji perçeyên wan hesinên kevin ku li Kobanê ji ber şerê Kurdan û DAIŞ'ê mane, li wî bajarî motîf û tiştên gelekî ciwan çêdike. Peykeran çêdike. Neşet ji ber şer reviyabû, reviyabû Lubnanê, ji bo ku debara jiyana xwe û zarokên xwe bike. Piştre dema ku rewş hinekî aram bû, dîsa vegeriya Kobanê û dest bi hesinkariya xwe kir. Hûn ê niha di nava destên wî de perçeyekî hesinê kevin bibînin, lê piştre jî hûn ê binêrin ka çi ji wî hesinî derdikeve. Lê temaşe bikin, binêrin Neşetê hesinkar ji hesinên kevin çi çêdike.